پارێزگەها دێرسمێ بووە قادا هەڤرکیەکە توند ji bo hilbijartinên çardeyê Gulanê bi taybet ji bo jinan. Ji ber ku berbijêrên yekemên sê partiyan yên vê parêzgehê jin. Ji bo bidestxistina yek kursiya xelkê Dêrsimê ya li parlamentoyê, berbijêra Partiya Çepakeskiya SP Husniye Karakoyun, berbijêra Partiya Gela Komarî CHP Ayten Kordu û berbijêra tevgera Netewperest MHP Nilgün Dalkılıç di pêşbirkê de ne. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Serokê me giştî birêz Kemal Kılıçdaroğlu berî niha behsa ji sedî pêncî kotaya jinan kiribû. Dêrsim yek ji wan cihên herî rast e ku berbijêrên jin bên nîşandan. Ji ber bajareke ku herî zêde rêz û xatirê li jinê digire û mafê wê diparêze. Ji ber wê jî nîşandana berbijêrek jin li gor min ne tesadüf bû. Berbijêra YSP'ye ku HDP bi logo û navê wê beşdarî hilbijartinan dibe. Jinên Dêrsimî dane piştxwe û diçe vekirina ofîsa xwe ya hilbijartinê. Ew dibêje di nav partiyên siyasî de nûnertiya herî zêde ya jinê di partiya wê de ye. Neredeyse 32 yerde sanırım kadın adaylarımız... Hema bêje li sî û du cihan berbijêrên me yên jin di rêza yekem de ne. Di vê warî de ji Dêrsimê jî parlamentareke jin li dîroka têkoşînê tê. Layekbûna vê û berdewamkirina nûneratiya wê jî berpirsyariyeke mezin e. Em jî di zanebûna vê berpirsyariyê de ne û em ê hewl bidin wê jî herî baş bicîbînin. Di hilbijartinên dawî de Dêrsimê du kursî hebûn. Her du jî yên du berbijêrên mêrên CHP û HDP bûn. Lê ev cara yekê ye Dêrsim di dîroka komara Tirkiyeyê parlamentereke jin bişîne parlamentoyê. Xelkê Dêrsimê jî pêşwaziyê li vê biryara partiyên siyasî dikin. Dersim cayê cîniya cineka hevala ma vêje ew hevala ma vêjî cînî nayra ma zaf saf ke ma zaf bîme weş zaf weşî dayn mi ewrek ma seba dayî ta bîme top na top kerden ama ew ta ne xelesina ne top kerden ama hetan ki ma ar seri ma kaybetin mi na soz ma her zaman değerde hürmet var yani Dersim'de hürmet camirli seray ma hem vineme ma vakti ma piyodi kendi ne kem vineme yalnız kamcı kod diten hürmet kamcı kazan kayıksını xeyr kırıyor. Beşdariya jinan di parlamentoya Tirkiyeyê her sal zêde dibe. Di hilbijartinên giştiyên sala 2015 de 82 jin bibûn endamên parlamentoyê û rêjeya wan ji sedî 14.9 bû. Olaylarla 15 milletvekilinin Lê di hilbijartinên dawiyên sala 2018 de hejmara wan bo 104 parlamenteran û rêjeya wan jî di nav 600 kursiyan de bo ji sedî 17.1 zêde bibû. Mustafa Yeneroğlu, Hurşit Yıldırım, Haydar Ali